Merhaba ji we re, bi xêr hatin ser qenatê min, qenatê çêrokê bavê Şêrû. Çêrokê me jî îro li ser Elîş û Ezîmê ye. Elîş û Ezîme li gundekî diîşin li nav çokî. Çêlik xwe heye. Wê çêlê diîşin, şîrî wê çêlê dikin penêr, dikin maş xwe re difrûşin, wî tûnî pê diîşin. Em ê navxwe bibînin çi bi Elîş û bi Ezîmê re wekê çê bibê werin bi me re bin gulên. Elîş û Ezîmê va me got Elîş radibê ji malê xwe diqerê derê pênc gunda re derê derbas dibê di kîjan gundî re derê rastî ehmaqa tê rastî yek jekî ehmaqtir yek jekî aqilkêmtir. Ji mal diqerê ji dest ehmaqbînê ji mal tê der û derê çar gundiran din radî ji derbas dibe rastî meriya tê giştî her gundikî de û pênc gunda de jî yek ji yekî ehmaqtir. Were em ê naka se kir hele çi bi Elîş rêkê çê bibe. Wala rûkê Elîş li mala xizmet yanê wê çêlê xwe dikin, me got şîrî wê çêlê difrûşin. Ser dikê Elîş difikirê vê çêlê xwe pir dixwe. Xwarinê pir dixwe, çiqo darê çoyîrê jê ro tînê gî dixwe. Yanê Elîş û Ezîmê bo rû bi rû timî bi çolê ketine, çoyîrê kom dikin ji wê çêlê re wê çêlo dixwe û têr naxwe. Her çêlo yanê pir dixwe û şîr jî pir dide. Radibê Elûş dibê wele orta em helok bîne em birin vê çêlê re. Vê çêlo qosî dixwe em berin nagînin orta. Ji me pirtir dixwe, perê em jê dibin yanê ji me pirtir dixwe. Em pero gîl darin tim yanê jê re çoyîrê tînin, jê re koyê dikirin, jê re cihê dikirin em didin vê çêlê. Yanê perê em jê çêlê dibin ji me pirtir dixwe. Were divê ezî me vê çêleyekê bifrûşin, em çêlik xwe din bikirin, çêlik bilo hindik bixwe. Wele divê ezî me divê tu zanî. Kê bifrûşê tu zanî bifrûşe. Em ê yek xwe hindik dixwe bikirin. Wele sibe de divê dibe doxin bazarê. Dare divê bazarê çêlê divê Difrûşê, çêlê xwe difrûşê, bi 500 weraq difrûşê û tê mal. Tê mal, dibe ezîme min çêl firût bi 500 weraq, bes min çêlik din nediye bikirin, em ê heftê din bikirin. Dibe zira tune, em ê yek din heftê din bikirin, yek ana hindik dixwê. Vê min çendik pirs kirin bazarê, ew jî dibên pir dixwê. Dibe zira tune, em ê heftê din bikirin. Wela heftê din Berî werê yanî Elî ji bo perenê çêl firûtî 500 weraq didê Ezîmê dibê Ezîm ew pereno veşêre kesî re hewl mede û ji tê em pê çêl xwe bikin. Dibê nana zira tune here kesî re hewl nadim xelas. Wele sibe de dibê Elî ji dibê ez em ji xwe re bişixulim. Dokevim çarşiyê dera nav gund belki meşxul malikî xwe bibînim. Wala Ezîme jî mola bî sedikê cîronek yên din jî heye sedikê dengî çêlê netê. Berê tim dengî wê çêlê dihat dinê xera dikir tim diorî. Got ez em sekim cîronê me li xêr e dengî çêlê netê şolê ne nexweş derbî. Wala derê cem Ezîmê merheba Ezîme dibê ehlên dibê ko çêlo to e konî deng tune sedikim. Herû tim dengî yên de heye em dest deng nikon xew kin. Bî du rûne ser dikim dengî de nobîsim. Wala dibê cîron me çêla xwe firût. Xêr dibê we firût. Dibê wala çêlê me pir dixwe em kê yek xwe din bikirin yek hindik dixwe. Wekî din me nedî bozorê din em kê bikirin. Got we çiqasî firût? Wala me 500 wera firût cîron. Yani got we 500 wera xwe heye yani cem we mol e. Got lê heye got işte em kê pê çêlê bikirin. Lê got ezîme kê bi te re bêm çi got qilî te kok tune. Got got tişt ni berî çêlê te bikire heye. Got xêr e çi heye? Lê got ezîme novî te novî te eva nov e. Novî te qe nerind e. Got wele erê wele cîro novî min nerind e ey jî min nerind e. Bavkî min vê vê novo xêr li min kirin têk bavkê min vê novo li min kirin ez nizanim. Vî novî xwe ey jî naecibînim. Ê got ku novkî xwe din got novkî xwe din bikire. Got nov tên kirîn zor. Got lê got tên kirîn lê got yekî heye. Tê nov gundo digerê novo difrûşê novê rind. Got wele got wele got erê erê. Got webê got wele ser vê mêrko hate bişînim got bilo were cem te got bilo were. Êwo ê wele got ez ê novkî xwe rind bikirim lese. Bes te dî vê nalê hat gund bişîn cem e got bilo wê. Wele cîran cem ewê radibê derê cem Ezîmê derê dibê em pera ji vê jinkê ji vê Ezîmê cîranê me bibin. Em jê bistînin bi tonî. Got ez ê em cem birokî xwe ez ê vê ro bêm. Birokî gindî jî li gundekî din e. Got bilo sibe de werê pîşê malê Ezîmê re derbas bê pelik nixwe ders hokê bê em nava difroşin werin nava werin navê rind werin navê fûdil navê ecer. Got em ê wê 500 wereqî jê bibin. Wala sibe de dibê derê cem birêk, birêk re hewa didê dibê hal mesela min karekî rind ji te re dî, karekî qolayî çi ye? Got wele cîranek min heye 500 wereq cem heye, navî gênde nerind e, tu jî di wir re derbas be bê nava dibirişim were nava were nava ê tê wa perina jê bibê. Got we, got wela rind e, got karekî qolayî ev a. Got ez ê sibe de werim, wela sibe de dibê Temam. Sibe de wê birok defterna xwe palikna xwe dest xwe dike tê pîşê malê Ezîmê wan re derbas dibe werin nava werin nava werin navê Ecer werin navê Rind werin navê Fûdil wela Ezîme tê der hele biskin biskin kolo biskin got çi got wela werekê navkî xwe bikirim got ez min re nava bixwîne hele çi nav cem te hene wela nav xwendin xwendin xwendin. Got avî navî. Got got ev nava gula zer. Got ev nava me eciman. Got vî navî ekê bikim. Got tikê bi çi qasî vî navî min dê? Got 500 ereq. Ê got bila wê. Wala jê re ezîme 500 ereq didiyê, dînê, didiyê. Divê vî navî jî vê wereqê daye, vên wereqê jî tê qêpixînê, qopî derva, kî hat vî navî van te kir tê qêpi vekir. Wekî din vî navî van te nekir qêpi venekir. Got bila wê. Wala mêrik pênc weraq dibe û derê ezîme ji wî wê pelkî qopî xwe wî derva dixînê û derê hundir rû dinê. Wala tîçik wextik derê mêr tê Elûş tê ser dike wereqê qêfive û mîş kirine gula zer. Ev çi wereqe dibe? Wala ban dike ezîme ezîme qêfiveke ezîme qêfiveke Elûşim Hisê xwe nake. Temo teme kir got tikê veneke wî novî bon te kirin vemeke. Novî ecer bon te kirin tê vekê. Çû dikê venokê. Poşê dibê ezî me qêpi veke elûşim işte pişo qêpi me. Dibê ev venokim. Novî me vir wa da gula zer e. Te ser qêpi nediye. Xwe wî şûye wereqê da gula zer. Bon meke gula zer ez ê qêpi vekim. Wekî din novî vir wa da gula zer e. Venokim novî ezîmê tu bon meke venokim. Got ev dîn bîye çi ye ezîme. Ê got tamam tamam got. Gula zer qêpi veke gula zer qêpi veke elûşim. Wela qêpi jê re vedikê. Vedikê derê hundir. Hev çi meseleyê bî. Ezîme ev novo çi ye? Wela got min novkî xwe rind kirî. Novî min nerind e. Îşte min novkî xwe rind kirî. Ator di vir re diçûy min bon kir. Min novkî xwe eciband. Gula zer min eciband. Novî min vir wa de gula zer e. Wey got caqî te nekevê. Got xwe re te kenî. Te çûyî novkî xwe ecel xwe kir. Ê ew te pere jî danê. Gulê got min pês weraq dayê. Wey got caqî te nekevê. Ji te aqil kêmtir keseye ecel. Wele got ez kê vê malê ji te re bêlim herim ji dest te dest vê ehmaqbînê te vê aqilkêmbînê te. Sibe de dibê Elîş radibê û darê ji gund derdikevê. Dibê min ji te ehmaqtir dîn ez ê werim, ne dîn ez cak din nêm. Wele darê derbas dibê darê digînê gundikî ser dikê nav gund re jinikê di qufê dest de neyî tê dibê biskin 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 yorum biskin wele diskinê merheba yorum merheba dibê lên xoltîk. Dibê wan va qufno ji te re her bibe qîzê min heyatê de. Qîzê min heyat malê gêndir bi derê nav gund e. Tu zanê her pêdiyê û ez kî biftilim her mal îşî min heye. Lê got xoltîk wele nizanim ne qîzê te nas dikim ez ne malê qîzê te zanim. Min got no no vî qîzê min heyat e. Got wele heyatê nas nakim. Got no no ji te re va qufno. Tu zanê û ez jî çûm her pêdî. Qofa jê re dêrê û derê. Wala Elûş qaf qofa radikê vegê çi bikim wala ne çi zanim heyat li ku ye û mala heyatê li ku ye. Got dê û rind e qene bê ji min re rizq hat ez ê qene bê rêva birçî bim ez ê bixwim. Wa qofino dibê û derê qofino jî girt ji hinguv in, mûj in, hejîr in, tirî ye, penêr e, rûn e, qaf tije tişt in. Dibê qene bê ez birçî bim rêva bixwim. Wala rêva darê birçî dibê rûna rûy dinê û tiştî dixwe ji xwe re paşê dimeşê rêka xwe temam dike darê darê digînê gundekî din gundî sisiyê rastî hinek din tê merine din tên çar mêrê tên ji wê de bo herekî di çenteyê dest xwe kirine çentenî dijine boş in bes. Wala rastî wan hat merheba ji we re merheba. Got ev çi ye? Çi diba tîrno de? Got wala ev tîrno me rû kiriye. Got we rû kiriye? Got rû dikevê tîro zor. Got lê got dikevî lê. Got xêr e? Got wala li malê me işte rû tune ye em jî rûyê hez dikin me rû kir tîriko me got işte em bibin mal. Bi cem me rû hebe. Êgo êgo wele ez ji we re rûyê wînim malê we wînê çi midin? Wele got tu rûyê rûyê wînê malê me em ê pero bi te din. Got ê gundî me giyo rû tune malê de. Got giyê pero bi te din heyrekê 50 wereqî te din. Ê got tamam got ez we re herim. Wele vê re darê malê yekî sedekê dûr xwe dine dikevê çi û dê bînî pencero li hundir ew ê tune di oda de tune. Wala jê re dibê ji min re tevirkî wînin jê re tevirkî tînê çokîçkî tînin jê re pencerakê vedikê yolî rûyê rû didê çi hundir dialçayî çi û dê wellahî dibê te ro rû rast anî malê me. Goşt te re pêncwereqî didinê. Dibe her malê cîranî me jî jê re rûyê wî malê malê wî jî wele derê cem wî jî derê nav gundgî digerê qo pencera ji giya re vedikê wele mêrik Elûş 5000 wereqî xwe ji gundî dibê û baş ji wî gundî tê der û derê derê rastî gundekî din re derbas dibe ser dike heft heşt jinekî rûniştine nav bîstonekî nav bîstonî mûza didigirîn. Heznîne didigirîn xwe girî dikujin kincê reş xwe kirine. Merheba ji we re xortî merheba. Wî çi çi didigirîn eceb çi hatî serî we çi ye? Got wele yorim te nediye ele va dornê me mûzê binire binire serê xwe berdane erdê qeherîne hezîne em jî vê re didigirîn işte ewna hezîne em jî dorê xwe re hezîne. Elîş li dora nirî sekir çi dor hez sekir mûz tê dore xwe mûz giran bûye serî serî dorê daketiye erdê. Wela got evno jî hinkî ehmaq in. Ê got ez waro dorê we bilo serî gênir rabe bilo neqherê heznî nebê wînê çi midin. Got wele zêr cem hene bozink hene her me jinikê got bozinkê me jî hene gustîkê me jî hene got em ê bi te din. Got tamam got ji min re silimkê wînin wele ji silimkê jê re tînin. Alû ji derê didê ber dorê jê re mûzê pîk ew ê Berî mûzê ketî dorê jê re sêro qudikê mûzo giron e seri do kerdî. Wala mûzê qudikê dor serî xwe vedinê mûz ser ro dibê berjor dibê. Wala jê re ji wa jinikina re dikevê nav bîstano jê re mûzê giya qudikê dorê giya serî xwe radikin xwe vedinin naqherin orta. Wey dibê saeta te xweş yara min. Û jinik pera derdixîn, zêra derdixînin, î gustîlko didiyê, î zê î bazingo didiyê, î gerdeno didiyê. Alîş war du kîlo zêrî xwe kom kir ji wan. Got wala ji wana ehmaqtir, ehmaq pir in bes got wî ne li cem me bin. Got ez rastî hinek din jî ehmaq hatin. Ava vî gundê çorê ez rastî ehmaq hatim tim. Û derdikeve ji cem wan darê zêra dibe û darê. Darê digînê gundekî din birçî dibe, tî dibe, xormolkê digirê darê dibe ez herim ovna xwe, qehwa xwe vexim cem wan. Darê qêpe dixînê, qêpe vedike mêrik merhaba xaletî dibe ehlên. Divê wele ez jî rêwo me, ez jî ji dîr hotime qehwokê midê ez vexim avkê beriya darim ez jî pir rehet bîme û bîrim derbas bim. Wele mêrik derbas dibê cem mêrik merh rûy dinê li hundir rûy dinin bi qîzê xwe re divê qîzik mêrik heye û lokî gênde ew jinê ve ye. Bi qîzê re divê yara me qehwakê ji mîvên re çêke bîne. Wele qîzik Darê metbexê gul xwedinê paşê xwe re darê serxênin. Lo divê divê ece vê mêrko vê meriyo ji te min bixwazê got ez ê bikim bixwazê yani ji bofkî min min bixwazê got em ê bofkî min razî bibê ê me pê diyê got em ê bizewcin got lawkî min jî ê bibê Got ê mezin bibê, heftsalî, heytsalî bibê, got em ê werin malê bavkî min. Got ê di vir alkişê were ser dereca, ser xêne û ser xêne jî dîwar tune, got layî min ê bikevê bimirê. Got ey wax ey wax layê min o tu tu çû mir, tu zû mir û tu dê girî kê xwe girî bikujî. Wele li hundir Elîş Seke qehwe newend û got Apo qîza te çû qehwê wînê lê çû berxê jerjêk wînê. Got newend. Paşê jinê re dibe ersek erseke qîzê te çû bîya re xêr newend te. Wala jinik jî darê serkê çê metbexê kesin serkê dengê girî ser xêne tê. Dare dikişê ser xêne serkê qîz didîgrî û girî dikujê. Çe yarim çe tu xêr didîgrî. Lê wele got işte vê mêrkî yeno kotî molê me min bixwazê. Min bixwazê bofkî min ê pê diyê em ê bizewicin got qiçikî min jî bibê ê heftsalî bibê got em ê werin cem we loyî min ê li kişê ser xêne ser xonî me jî dîwar tune wê bikeve bimirê. Got wele rast e yarim. Hew jî didê girî xwe girî dikujê. Wala li dera din Elî Şano seke qehwe newit. Dêk jî çû newit. Opkê re dibe op û qehwe newit. Paşê lêw lêw dişîne dibe lersek yor merseke dêko te xwe te çû bîye newit qehwe nîne. Lok jî darê ser dikê çi metbexê kes ser dikê dengê girî ser xêne tê darê ser xêne ser dikê Xok û dêkê vay didigîn xwe girî dikujin. Wanê çi ew didigîn? Goyarim xokê te îşte ê bizewcê vî mîrkî hundir bibê ê bizewcê lokî lokî gêndê bibê êkê werê ê werê ser vî xonî û ser vî xonî ji diyor tune û ê bikevê bimirê. Wala rast e yara danê. Hew jî didigirî xwe girî dikujê. Çîçik mo golê se kir kes newot, ne lawot, ne qîzot, ne jinot. Got ez jî em se, got ez şerem se kim hele, mîvan û tu rûyne hele got hele. Rûyne got em se kim hele qehwe çû. Wele darê se dikê metbexê kes nene, darê se dikê dengê girî ser xêne bîstî tê. Wele kişî ser xêne qet se kir giyê didigirîn. Jin, qîzê û lêva xwe girî dikuje. Lê çi, çi didigirîn, şolê tiştine bû, çi bû? Wele tiştine. Ew jinikê got îşte got qîzê te got vê mîrkî hundir ê bixwazê tê pêdiyê ê bizewcin û lokî te lokî qîzê te vê hefîdî te vê ê kişê werê ê werê gundî me werê molê me yanê ê kişê ser vî xonî û ser vî xonî me jî diyar tune ê bikevê bimirê. Wele got rast e hew jî didîgrî xwe girî dikujê. Wala Elîş se kir kes newit. Se kir kol jî çû kes newit. Wala şe em sekim çi bûya no. Çotî serî von xêr netêne min. Wala çûyê çê metbexê garî kes tine. Se kir dengê girî ser xêne tê. Hilkişî çûyî ser xêne. Se kir gişt gir ser xêne sikirîne û î didigirî xwe girî dikujin. Çaye çaye opu çi didigirîn şolê tiştine şolê tişt nebîye. Wala goyarim îşte tê qîzê min bixwazê em ê bi te din, em ê dewetê bikin, wî nê bizewcin. Lokî we jî bibê, loyî min ê were cem me gund, ê kişê ser xêne, hilkişî ser xêne jî diyor tune, goyê bikevê bimirê. Goy coqî we nekevê we lawkê min kuşt. Wala kî jî we bikujim. Wî nê kudir dest bi xelas bin. We xêr lawê min kuşt. Lawî min biftilîn ji min re. Hew jî didîgrî, wan jî got yarim got opik hane dibê yarim li me mexî, me mekuje, qamîş me mebe, em kê vê malê ji te re bêlin. Û harin bilo vê molê te bê. Vê molê hefîdî me tê de morî em nikon lê biskin ji nibo. Bilo mol jî yê te bê û der jî te bê. Em kê ji wî gundî gî herin. Em cok di nav tilin. Xweş der û mol û em ê çûyîn. Da dikevin û dibezin û girî didîgirîn û ji vî gundî derdikevin derin. Hew molo jî ji Elîş ro dimînê. Elîş se kir lo guhev çi ye lo lo guhe rostî ehmaq hatim yek ji yekî ehmaqtir yek ji yekî aqil kêmtir. Got ez ê herim biftilim cem gula zera xwe dîsa gulzerê min dîsa ji giya baqiltir e. Min jê ehmaqtir pir dîn. Pênc gunda re derbas bîn gî ehmaq yek ji yekî ehmaqtir yek ji yekî aqil kêmtir. Got ez ê biftilim cem gulzera xwe pere ji me re çêbûn ji perê çêlê çûne jî pirtir çêbûn 5000 re û du kîlo zêr û vê mola jî ji me re li derê vî gundî ma. Got em ê bifroşin. Got em ê cîkî xwe li gund bigirin, cîkî fere, cîkî mezin û ez û gulzera xwe em ê tê de biîşin, kêf kin. Saeta we xweş. Vî tûnî çêrokê me hana bû îşte ehmaq pir in, gîne li cem me bin û yek ji yekî ehmaqtirîn hene. Vî tûnî xelas dibe. Elîş û Gulzerê va nav di xeyrê dibê Gulzer ji xwe re paşê bi kêf diîşin, pere pir dibin, cîkî xwe rind mezin digirin, çêlna xwe pir dikirin, hin ku tînin orta xizmet çêla dikir, orta hevna zengîn dibin, karekî nakin, kêf dikin. Vî tûnî xelas dibê çîrokê me, bimînin xêr û xweşiyê de. Înşallah em ê rûnedin, çîrok bidin ji vê xweştir ji we re wedin. Saeta we xweş, xatirê we bîr mekin, like û îştîraka wî zengilî jî me re lêxînin, bihezînin. Saeta we xweş û xatirê we.